Bi bonaya cejna jina cîhanê, bajarê Kobanî çalakî lêra newestiya. Ji yekî heyva avdarê ta heştî heyvê. Ew çalakî, semîner, aheng, xapêşandan. Bi vê boneyê Yeketiya Xwendekarên Kurd li Sûrî Şaxê Kobanî semînerek li dar xist. Semînervanên vê semînerê ew jî parîzer Leyle Temo û Nisrîn Ehmed. Bi münasebê ez cejna jinê li hemû gelê cîhanê pîroz dikim, taybet jinê me Kurd. Bi hêvî me ku jinê me Kurd bi azadiya xwe gen, bi pêşerojê de ew ji va mîjoyê xwe yê eşaîrî xelas bin û rola xwe di civatê de bilîzin. Leyla axift li ser dîroka jinê û çawa wê êş û kelemên dîtin û axift li ser mafê wê û çawa ew hatiye bin pêkirin û axift li ser sedemên wê ku yek jê nezaniya mêr û jinê û ya duyemî rewşa aborî ji malbatê re. مناسبة ما مناسبة عيد المرأة العالمي حيشتي أدارة الحردرة باحتفال به دامجي ملت كوباني نكي ماي ملت عالم يجيشكينا أم تغاصن في التفاعل را مشاركة بكن أمو مؤسسة زلال بهدر تشاركي بحفل تشاركي بو ما تبدأ مناسبة حفلة قد شكر مغاص كم جشن جنة العالم يجي بيروز بكن وأم فعاليات جنة يجي العالم بيلر بكن وأم العالم نشر بكن. بروجا ججنا جنة بنابي كوماندا هيرو وسازي الزلال ام بيروز كن همو جنة جيانه وبتايبت جنة كاركر مخازن جن آزاد به جن بيش بكوه. Di heman demê de kombenda hîro ya jina Kurd li Kobanî bi alîkariya dezgeha Zelal ya çand û hunerê ahengek li eywana Nêrûz li dar xist bi boneya cejna jinê. Di ahengê de kulîlkên Koma Star movkek mûzîkî pêşkeş kir û şanoyek bi navnîşana rewşa jina Kurd li Kobanî hat pêşkeşkirin. Pêşbirk hat pêşkeşkirin û pirsên xwe dîrok bûn bi taybet li ser jinê. Dezgehên sîvîl dest bi çalakiyên xakirin ji yekî heyva avdarê de ta heştê heyvê bi bonaya roja jinê û ew çalakiyeke ku jin cihê xwe bigire di nîvê civakê de. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanî.